Bi van kevirên bazilt ên ku ji xwezaya deverê ne pira Bafit ya dîrokî li ser çemê Ava Mezin li bakurê Eyndîwerê bi rengekî endizyarî hatiye avakirin û ji wan 12 kevir bi 12 falên ku biqasî mehên salê ne hatiye neqşandin. Giringiya vê pirê ew e ku beşek ji rêya hevrêşim ya bazerganiyê ji rojhilata parzemîna Asya ve li ser re derbas dibû ber bi Ewropayê ve. Mesela erebkirinê bûye pira romanî, cisr romanî. Lê kurd li herêmê Seîd bê pira Bafit. Bafit çi hatiya? Ez dibêjim weke lêkolînerekî Bafit ji Bazilt hat, ji kevirê Bazilt hatiya. Ji ber ku ev pira Bafit ji kevirê Bazilt a. Nerîneke dî heye dibê bazirgana wextê ku tê re derbas dibû ji bo rê nas kin dibê mûm pê dixistin, çira pê dixistin, dibê bal çira dixist ba fira yanî ba ew agir difirand. Destpêka vê pirê ji dema Romaniyan ve sala 117ê zayînê hatiye bikaranîn lê di zemanê Sasaniyan de di dema Padîşah Şabûr de guhdaneke mezin bi dest xist. Mîrekê Cezîra Bota yê ku di bin seha derweta Zengiya de ewa mîreka ev pira henê bi vî rengê halo xweşik û bi kevira ava kir û hostayê wê digotina hosta Henno. Hêjayî gotinê ye bi dema bûriya dirêj re pira Bafit weke xwe nemaye. Ji sê kevanan maye yek û gelek kevirên wê herifîne û maye ji dervî çem ve. Lê ji ber giringiya wê ya dîrokî bûye cihê sûdeyeke aborî û kevnetorî û geşteguzariyê. Pira Bafir pirekî gelkî kevnedar e û ev endîwer gelkî nîşan bûye pê û ser Sûrî jî xuyakirina wê nas alem gelkî nas dikin û ev dikandarê vê dê û şîndar ev ê metamê wa jî li vedehî gelkî nîşan dibin û halê wa pê xweş dibe. Pir li devereke giştiyarî ye, zengîn e bi av û geya û çandinî û seqaya xwe ya goncav ji seyrangehan re. Em têne vê dê çiku ecwayê biharê li va de hene û miletê Dêrikê ji tin û yê ji derveyê Dêrikê ji tin vê dê. Em têne vê dê wêneyên xwe dikişînin û cew gelkî xweş e. Û ji ber biharê yanî gelkî ev der xweş e ji ber çiku giya û tebîetayê gelkî lê dixuyê. Pira Bafit dimîne wargehek dîrokî ji samanên miletên herêmê. Lewra ew dibînin ku xwedîderketin lê pir pêwîst e û bi nirx e, ji bo wî bimîne parastî. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik.